Rûsya û Îran radigihînin hêrişên Amerîka bo ser Sûriya destdirêjî ye bo ser serweriya Sûriya û pêşêlkariya yasa nîvdewletî ye. Dîmîtrî Pîskov peyvdera hikûmeta Rûsya ragihand, bi boçûna Rûsya, Amerîka hêcet bo hêrişkirinê dirust kirîne û Supayê Sûriya çekê kîmyawî nîne û ev e jî ji layê Netewenê Êgirsî û Rêkxirawa qedexekirina çekê kîmyawî şirove kiriye û dupat jî kiriye. Herwisan Pîskov gotî jî, Serokê Rûsya wisa zanît ew bordûmana Amerîka lê Sûriya dûrixistina serencên li ser qurbaniyên welatiyên medenî ye li Iraqê û hêrişa Amerîka ziyaneke zêdetir bi peywendiyên di navbera Amerîka û Rûsya de digehînît ku di nûke de di rewşeke xirab de ne. Her wek karvedanekê beramber wê hêrişa Amerîka Wezareta Derve ya Rûsya rêkeftina parastina firokan digel Amerîka li esmanê Sûriya helawîstiye. Ji lehekî dî ve jî Behram Qasimî peyvderê Wezareta Derve ya Îranê ragihand, hêrişa Amerîka bo ser Sûriya metirsîdar e û pêşêlkariya yasa nîvdewletî ye û ew cûre hêrişa tîroristan Di nava axa Sûriya de bihêz diket, lewra bi tundî îdane dikeyn. Hevdem li dîv lêktêgehiştinekê ku berî hîngê li serdemê îdara Obamay de li gel Rûsya berhev kiribû, pêşwext layenê beramber agehdar diken li her hêrişekê encam biden, bo wê êkê ew du hêze li Sûriya şer di navbera wan de rînedet. Spêdehiya evro bi biryara rastewxwe ya Donald Trump serokê Emrîka li Deryaya Naverast 59 mûşekên Kroz û Tomahawka arasteyî Firokexaneya Şîrat kirin li parêzgeha Hems ku Supayê Emrîka wisa zanît ew hêrişa kîmyawî ya çend rojên borî de ji wê firokexaneyê encam dabûn. Herwisan berpirsên Emrîka egerê van hêrişan bo bikarînana çekê kîmyawî ji layê Sûriya ve vedigerînin ku roja sêşembiya borî Supayê Sûriya bi çekê kîmyawî hêriş kiriye ser Xan Şêxon ya ser wê parêzgeha Îdilb ve û di encam de pitirî 100 kesan canê xwe ji dest dan û 500 dî birîndar bûbûn.